Bendewariya te min fêrî mirinê dike. Çendî ye li benda şewqa çavên te di tarîtiyê de bendewar im. Ma, ma bendewarî ne hezkirina te bû. Tenêtî ne bermahiya eşqa dil bû. Dilê min, dilê min dixwaze bi hembêzkirina te hînî şewatê bibe. Lê tu erdnîgarî, tu jîngeh ewqas dûr nîne wekî dilê te, ez bi vê dizanim. Ez bi vê dizanim ku nikarim te hembêz bikim. Dizanim ku nikarim bi destê te bigirim, nikarim li çavê te binêrim, nikarim her dema xwestekê bigihîjim te. Ez bi paqijkirina hêstirên çavê xwe fêrî bikarîna destmalê bûm. Ma tu nizanî? Ez li binê Sûrê Amedê bi agirê dilê te fêrî girînê bûm. Ma tu nizanî? Ez, ez di agirê çavên xwe de dişewtim. Lewre ez nikarim ji kesî re qala te bikim. Ger qala te bikim ew ê li welatekî dûr stêrkek nexuricî bixurice. Ger qala te bikim ew ê êşên nedîtî bibin para min. Ew ê hêviyên heyî tune bibin. Ez ê niha çawa bi hembêzkirina êşa xwe hînê tunebûna te bibim? Binêre çavxweşika min, binêre. Ez ê gotina dawî ji te re bêjim. Hezkirina te hunerekî derasayî ye. Yan were min rizgar bike ji vê çala mirinê yan jî ew ê dilê min ê bi hezkirinê tije li ber agirê dilê te yê dojehî bişewite. Û tune bibe. Bişewite û tune bibe.